مسلمان gerek daima Müslüman be Müslümantiya xo qed jbir nek yani 24 saat sal 12 meh em abdê Xwedayê Teala Azze ve Celle'nin fakat hinek rojê malûm henin, hinek şevê malûm henin, hinek mehê malûm henin lazım divan rojana da divan mehana da Müslüman bêtir gîret bike dest û zendê xwe hilde û xwe bide ibadet. İcar di navbêna vî 15 rojê hanê da lazim ji meha Remezanê ra em best û muqeddîmekî temhîdekî yanî pêşxistinekî em hazir bikin, amade bikin ji bona ku Remezan ji me ra giran e lazim divan rojê hanê da eserê Remezanê, emarê Remezanê li ser me bêtir bê xuyakirinê, bêtir bên dîtinê di vî esnayê da yani hetanî ku ji destê me tê em herin nexweşa ziyaret bikin, em herin dilê wan xweş bikin, em herin însanê extiyar ziyaret bikin, em dilê wan xweş bikin. Nexasin mesela însanê ku ji hev û du em xeyîdandî bin, em herin li hevhatiniyê em bikin, em herin ber derê wan, em pê li nefsa xwe pê lê xurûra xwe bikin, em herin silavê li wan însanê hanê bidin. Lewra dalîkî da Müslüman meha Remezanê tê tu ji ibadet ra hazir dikî, aliyê dinê jî ibadetekî dinê te kêmasî xistiye çi ye tu bi birayê xwe nê Müslüman ra xeber nadî veya xwe tu aîla xwe, aqrebayê xwe sileyê rehmê tu nakî, tu wan îhmal dikî. Yani vana bi her du bi hev ra nayên kirinê. Yani hem îhmalkarî di noxtekî da hî noxta dinê da jî Remezan tê tu jê ra amade dikî vana bi hev û du nakin. Ji ber vê lazim e meriv pêşiyê yani aqrebayê xuna ziyaret bike, însanê nexweş ziyaret bike, zêde bixwînî yani însanê xwendevan lazim e zêde bixwîne, wextê xwe şevê xwe bi ibadet derbas bike, di şevê beraetê da nexasim zêde ibadet ji Xwedayê Teala Azze ve Celle ra bike ji bona ku ji Remezanê ra bibe weke amadehiyekî hazirîkî. Yani hinek alimê İslamê dibêjin eger ku însana zanî bûna xêra Remezanê çuqa sanayiyê wê bigotana bira daîma sal 12 meh Remezan be. İcar Remezan divê salê da divan salana ketî havînê, zorê, zehmetê lazim însan wê zehmetiya hanê wê zoriya hanê ji ana da bi ibadet derbas bike, wexta xwe yani zamanê xwe bi ibadet derbas bike ji bona ku Remezan pê giran e tiştê dixwaze Remezanê da ana bike yani ji vêga da jê amadehiya Remezanê bike nimêjê ibadet, rojiyê sünnet mesela rojiyê ku Xwedayê Teala Azze ve Celle ji me ra sünnet duşem û pêşem ya zêdetir van rojê hanê rojî bike şevê xwe bi ibadet derbas bike û însana yani milletê dosta aqreba ziyaret bike xêr û hesenata bike fayda wî maddî ve manewî bigînî însana bigîje çewra xwe bigîne Müslümana tiştê ku ji me tê xwestinê viya ya Müslümantiya xwe jî daîma ji bîra nekin. Yani em Müslümanê meha Remezanê tenî nebin yani gerek em viya bizanibin em Müslümanê daîmî 25-24 saat sal 12 meh gerek em vê Müslümantiya xwe em ji bîra nekin.